Îtîfaqiya Cezayîrê ya ya ji vî şerî têt. Bêhna Îtîfaqiya Cezayîrê ya ji vî şerî têtin. Bi min te dît li Îtîfaqiya Cezayîrê bû hindê Iraq zarbeyê şoreşa Kurdistanê bidit nîveka ew ew Tumbil Kubra û Suxra û menteqekî li ser hudûdê Îranê hemî bi dest Îranê ve berdan. Nike jî bû hindê Kurd zarbey bixwin. Careka dîtirê piştî referandomê nezivirine referandomeka dîtirê hişta uqûbêt Iraqê û Tirkiya di berdewam in ku Tirkiya bi ser vê vê menteqê de bêt. Qena me eta min ev e hemwara sinorî ye. Tirkiya nazivirtin. Me bikê hirorê di metirsiyê de nexê dihokê pitirya di metirsiyê de. Ev hengaweyê tên. Qenaeta min jî ew e ez pêr li dev sefîrê qunsilê Tirkiya jî bûm. Saetekê jî em ê diaxiftîn. Min ew daxwaz min ew pirsyar kir. Min gotê min gotê ez umêdewar im. Tu weke Perlemanê Kurdistanê çûbûyî weke hewlatiyekî vê deverê? Wekû parlamenterekî Kurdistanê ez çûbûm hedef û min wextekê li gel Agadarî vê operasyonê ne weke Agadarî vê operasyonê gav bi gav hene. Va ziyana vê darbirînê? Hemî tiştekî hemî jî min gihandinê. Darbirîn xweş heftanînê û sanatê û heta xwe li serî bidit. Taybet jî eva vê dûmahiyê ku metirsiya li ser yanî tu bêjê nike li vêrê dibirin hişta dest pê nekiriye bes berî nike nizarê tawê menteqeke handî ji vêrê ye ji nik bê govayê heta xwe li zinarê bidit ew hemî daristaneka mezin bû heta êvar tu çûbay te te esman nedîtin hemî hilû kirî metirsiya me ew e vê gavê tên nizdorê dayê tên û yê tên li aşûtê tên li aroşê dêne derarê wî jî Ew gileyê kir zêdetir ji hikûmeta Bexdayê ku hikûmeta Bexda heta ku nike bi mesûliyeta xwe nerabûye beramberî parastina sinorê dixwe. Ew dibêjin pkk rêkxiraweke terorîstî ye û yê ziyanê digehîne me û zererê li gel me dikin û şerê me dikin û cihê çinê yê xwe bi ser de sepîn û desthilatdariya xwe lê didanin. Ji ber hindê jî em neçarîn hingide hingawa bihavêjîn. Em li hêviya Hikûmeta Iraqê bûn, hikûmeta Kurdistanê bûn, hindek hengawa beramberî bihavêjin. Çu hengaw nehatine havêtin, em neçar bûn ku hengawên.